Ji bo nîqaşkirina geşedanên dawiyê yên li Dêra Zorê, Nivîsgeha Têkiliyan a Encûmena Sûriya Demokratîk MSD hevdîtinek li gel serokeşîrên herêmê saz kir. Di hevdîtinê de rûspî û serokeşîrên Tebqa, Riqa, Minbic û Kobanê beşdar bûn. MSD û serokeşîran geşedanên dawiyê yên li Dêra Zorê û hewldanên derxistina fitneyê nîqaş kirin. Di hevdîtinê de hate gotin, Hevgirtin û yekrêziya gelê herêmê dê bersiva tevahî planên hêzên têkder bide. Rûspî û serokeşîran xebatên MSD yên de yekrêziya pêkhateyên herêmê de girîng nirxandin û teqez kirin ku civatên wiha di vê demê de pir girîng in. طبعا بشكل أساسي هيمنت على الفترة الأخيرة. Di van demên dawiyê de hinek fitne derketin û xwestin aramiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê têk bibin. Ji bo valaderxistina fitne û tevliheviyan pêwîst e hevgirtina gel bê xurtkirin. Ji bo wê yekê sazkirina civak û hevdîtinên wisa di vê demê de gelekî girîng e, da ku nêrîn û helwestên aliyên cuda bêne veguhestin. Em weke Sûrî bang li her kesî dikin ku guh nedin fitneyan û ji bo mayîndekirina aramiya herêmê yekgirtî bin. لنكون جبهة داخلية لنصل إلى الاستقرار.